سەرۆکی ئەمریکا ڕاگەهاند و ئەوەی بنگەهێن ئەمریکا لە عێراقی ji بۆ پێکانîna پرۆسeyên leşkerî li Sûriyê bikarbînin û îdî dê gelek baweriya wan bi şêweyê fikr û ramanê wî werin û niha dem hatiye ku ew hişê xwe bikarbînin. Duh êvarî Donald Trump serokê Emerîka seredana hêzên Emerîka li Iraqê kir wek yekem car ji dema ku serokatiya Emerîka kiriye. Piştî çend rojan ji karpaşxistina Wezîrê Berevaniya Emerîka James Mattis got encama biryara Trump bi vekşana hêzên Emerîkî ji Sûriyê hatibû encamdan. Ku serokê Emerîka careke din duh berevaniya biryara xwe nû kir û got îdî gelek wê baweriya wan bi şêweyê fikr û ramanên wî werin û niha dem hatiye ku ew hişê xwe bikarbînin. So Melania and I are thrilled to be here with the extraordinary men and women of the American Armed Forces. Li gorî jê derên xwecihî belav kirine di wê seredana xwe de li bingeha çavêşêr ya asmanî ku tenê dema sê demjimêran Trump li wir maye, Trump li ser bikaranîna bingehên Emerîka li Iraqê ji bo pêkanîna proseyên leşkerî li Sûriyê di demên ku bixwazin de tekez kir û got ku niyaza wan ew e ku bi yek car ew ji Iraqê venekşin. Herwiha di heman seredana Trump de bo leşkerên Emerîkî yên Iraqê bi helkefta cejnên sersalê li gel hevjîna xwe Melania, Trump ji rojnamevanan re got ku wî berê ji rawêjkarên xwe re gotiye ku ew ê ji Sûriyê derkevin lê wan bi mana li Sûriyê ew razî dikir beriya ku her 2000 leşkerên Emerîkî vegerin Emerîka. Tekez kir ku ew ê bêhna fereh wezîrekî berevaniyê ji Emerîka re destnîşan bike. Amaje bû yekê kir ku li cîkarê wezîrê berevaniyê Patrick Shanahan eger heye ta demeke dirêj dikar de bimîne. Serokê Emerîka Donald Trump ji beriya çend rojan ve li ser Twitterekê belav kirbû ku ew ê hêzên Emerîka ji Sûriyê vekşîne. Ew yek piştî hewlên Emerîka bi yekkirina hêzên siyasî û leşkerî yên Kurdî li Kurdistana Sûriyê ku PD ew yek red kiriye hatibû ku deverên Kurdî hiş nedibin gefên Tirkiyê de û tanha tu nîşanên gavên Yekrêziya Mala Kurdî ji aliyê PD ve tune ne. Hevdemî ku PD berê xwedaya rejima Esed û projeya Emerîka red kiriye. Her di vê derbarê de şirovekarên siyasî jî dibêjin biryara Trump bi vekşana hêzên Emerîkî ji Sûriyê siza daneke ji PYD re. Colonel Michael Maddox. Colonel, thank you very much. Thank you, Colonel.